Fırat, Wikipedia azad. Fırat. Fırat an Ferat rûbarekî mezin yê Kurdistanê ye û li gel rûbarê Dicle yek ji rûbarên mezinên Mezopotamyayê. Ew herdû rûbar avên mezin û girîng in. Fırat ji çemên Murad û ava reş pêk tê. Ava reş ji çiyayên bakurê bajarê Erzeromê derdê. Murad jî ji çiyayên bakurên Gola Wanê dizê. Her du nêzîkî kebanê tên serhevdû ji wir çûn ve navên wan dibe Fırat. Fırat di gelî û navrastên Elezîz û Meletî de ber jêr dadikeve. Di navbera Amed, Semsûr û Riha de wekî mîmarekî vetil dide û dikeve deşta Dîlokê. Di navbera deşta Tilbişar û Beriyê Heranê de dikeve Rojavayê Kurdistanê. Fırat cemê Kurdistanê ye û herî dirêj û bi av e. Ew 2008 kilometre dirêj e. 1100 kilometre li nav axa Kurdistanê de derbas dibe û li Iraqê ew û Dicle dibin yek. Navê wî dibe Yekava Ereb.